Serî de navê min Şêro Mihemed tê me naskirin Bavê Elmas. Wekî din em spasiya Qenata Rojava dikin ku karê hemû bûyerên me di vê rewşa awarte de bişopênê, çi di aliyên xizmetkariyê de û çi di wekî dî de bê. Niha em wekî Yekîtiya Kedkara em rewşa ku bi ser gelê me de hatî rewşeke awarte ye. Gelê me yên ku ji aliyên Reqa û Tabqa Wanêkê bêhtirî xwe koçber bûne. Niha hatine ketine medresa Wanêkê de. Ev gelê me îdê bi hacetî alîkariyê ye. Em wekî Yekîtiya Kedkara û di bin sîwana TEV-DEMê de em hemû hildanê xwe dikin ku em alîkar bin vî gelê xwe re. Evî gelê me gelekî êş û azar kişandiye. Em jî hinekî behr bikin bi xwe re vê êş û azariyên ve gelê me, em karibin hinekî di vî alî de em moral bidine gelê xwe. Niha ji bo wilo ev qazanê ku hûn dibînin qazanên sor in. Gelê me yê di medresa de pir hacetî va qazane ye ku karibê pê çekê xwe, serê xwe, zarokê xwe tev de we pê bişwê. Ji bo wilo Yekîtiya Kedkara û Tevdem vê vî karî rabû. Niha jî hûn dibînin hesabên 45 qazana ji we nekê wê li hemû ciya werine wezaandin, ciyê pêwîst wê lê wê lê wezaandin. Ji bo wilo em hêvîdar in ku hemû yekîtiyên me, hemû gelê me di vî alî de hişyar bê, xwedî li koçberên xwe derkeve. Rêveberiya Heyva Sorî Kurd in. Ser esasê bangawaziya me ku ev dibistanê xelkê me nî koçber lê bi cî bûne ku pêdiviyên xizana hene ji bo ku av têra va koçbera bike. Îro TEV-DEMê ser navê TEV-DEMê 45 xizanê 2000 litir anîn. Em ê jî hema dest pê bikin li va dibistana belav bikin. Em gelekî spasiya wana dikin. Yanî spasiya vî karê wa dikin, vî xebata wana dikin. Spas ji bo wana.